Temaşevanê me em niha li gundê Geêd ne. Lê me got gebarê hemî hatin vê gundî îro şahiya xwe çêkirin. Lê niha em derbasî ba Apê Ebdilmecîd bûne ew jî serokê eşîrê ye. Gabara esel ji çayê Şingalê hatine, te fêm kir hatine vê dekê kalkê me ê ewil Heso hatiye dûr û mervanî wî giyanê dê. Gabara dibêjin wextê ku daketine mala xwe li ga kirin û hatine. Gabara dibêj wê hatiye. Ma piştî em hatine vê de 45 gundê me hene di muhafeza Hisiça de. Ededê me teqrîben ji 12 heya 20 hezar însan eded sikanê me heye. Gundê me 45 gund in di muhafeza Hisiça de ne. Wek wan dibêjin li Kurdistanê jî hene, hinek li Tirkî jî hene Gabara û dibêjin. Li mentiqa Dêrikê jî hene çend gundê me hene. Ew jî Navê wê gundan çi ne? Li wê de Erebşah heye, gund Kêxelo heye, hinek li Digurka hene. Te fêm kir Gabara ne ew jî. Ew jî Gabara. Ha Gabara ne. Li hinek şebek hene. Ha Gabara ne. Ji vir çûne wir. Hatine wextê hatine hatine ne di eyamê min û bavê min de hatine di eyamê hîn eyamê kalkê min de hatine li wir cî girtine û xwedî gund in ana.